Bînerên me yên ezîz û delal. Îro em bi we re ne bi xelekeke nû bi bernameya me serpêhatiya malekê. Îro em ê derbasî gel malbeteke Efrînî bin. Gelê ku bi darên zeytûnê, gelê ku bi çiyayê Kurmênc tên naskirin. Em ê îro bi derbasî gel wan bin, çîrokên wan, jiyana di bin qampa de çawa jiyan dikin nas bikin. Bi me re bin heya dawiyê. Merheba ji we re. Me xwest îro em derbasî cewa bin, em hev din nas bikin. Bavo em te nas bikin, tu ji kîja gundiyê, navî te? Navî min Ehmed Îbrahîm Xelîl e. Ehla û sehla. Gundiyê Ereba bi çi navdar e? Bi çi dewlemend e? Navê gunda hat xeyrandin. Berê Ereb û şaxî wî kirin ewlad el Ereb. Ê dema siwa de yek derê cot li qormê nerî direktor li ortê xist. Yani qorme ger kir. Û deşte îstan berê bi kêf bî. Yenê diçû gorî xwe dihot û avazma jî bi ser milet dihot. Niha texmîn çiqas malbet wê gundî de hene? Teqrîben gund 500 mal e. 500 mal e. Wan gimerî heve lê xerîb tê hene? Na. Ga aile aile ye. Aile aile ye. Erê. Texmîn çend aile di wir de ne? Wallahi ev da bi te nizam. Ber çaxê aile çê dibîn. Niha li gund we deborê xwe bi çi dikir? Hûn çû diêşîn? Deborê xwe me ev ê zeytûn ev bîn, ras ev bîn. Me deborê xwe wê tûnî dikir. Em diçûn potozo. Mekbes ev bîn. Ha wê. Hûn çend kes di mal de bûn? Çend xwişk û bira ne? Em çor xwişk bîn û çor jî bira bîn. Te yê mezin ê di mal de? No ê mezin ji min meztir wefat bî û kolê me jî diçû Tocorê Sêtê. Dêndor dihotin. Mûsim me ro dikir. Mûsim ro dibî kurmit diman. Di wir de xone dîrok û dilûb dihotin. Em got hûn bîn dehe solê em çûn cûmê. Em got bab de çûn cûmê pênc salan dor diman em hotin. Me wê dêne ro kir, me tak ro xwe ne bêtîn kir ge heta em vehesîn. Min kolê me re digo 303 gund bî. Te nikin yekî kurmanc ro ticaro bikira. Çû Helebê de eleqî. Lê na hawtirtino her gundekî totik hebî ne. Hawtotina li peş kurmên bîn weş. Û çoxê milet rabî hotî zîyaretê. Nebilê ew kurmanc dadan. Niha we eydê xwe çû derbas dikirin? Eydê xwe li gund çû dibû? Eydê me xweş bî. Ailê me geçê miriyo do yani bi hev re xore dikirin. Mesela dawetek bo bi hev re xore dikirin. Mesela pehlê me moyî Yani mesela bi hev re xore dikin. Erê. Yani wekî awê. Yani tafrîqe nadikatî. Îsonê berê tom bî yek wekî sihûfiye bû. Me min mesela lok biçû eskeriyê li nav gind gî digerîn gi yekî xwenda bidîno gi vê mektûbo bixwenda. Me qeçik gikin mektebê û noka elqelemkî denarim êskînkê meltê. Te bi xwe nexwendiye bavo? Xwişkê min misafî yekê xwendibû. Lê kolê me didij kirin ber û didij jî ku min got soke em ê dêm û rê bîn. No xwendin zanat. No dewlet bi dewletê xwe ge nexwendin bê dewlet rûno bê. Da işte dîna bokê me re şixura dikişandin car car dikuton. Bi dêwir bî heta parçok dojotin ji por û çowir dibî. Bes mîsim mîsim dihata zibil dikirin. Ne tîbênê min coro solekî zeytîn pawitîn. Heb êsino derket xêro milko nema. Na min xêro solê min milet herê sedî ji xorinê re bêlê zeytîno û yî dekik bi zîreat ke. Wek vê mentiqeyê û pêz bihewîn. Hele milet ke bi ser kevê lêno. Makbaz o. Wek ku makbaz ve dibîn yekî hesab nekir mamilon tare ku vekira. Ro diçû ji Idlibê tînon. Tabatê gundî me waye. Gi ku îşê kirin git dibazin wê îşê. No gundî me zeytûn nedifirtin xwe bi avê gund. Yo êkî bifirtono Behdîna. Nîvî gundî me ew ê milkî Behdîna ew ê Behdîna nîvî milkî gundî me kiriye. Û gij erdî ketî. Oxe li gundî me hebî. Gip firotin milkê xwe gip firotin. Tuş tiq nehiştin. Da işte em ê dibe dibe rûdar ka û dî rojê be ezma çê bî. Te tu carî sinaat ji bilî tiştê karî te dikir te sinaat dervê wê dikir? Zanetî min tune bî. Pênc sala çûm ber pês. Pênc sala psîkolog dobîm û zotir du sala min cot û cot navê me eskerî hat. Îno ku min wek hemû navê min dîsa hat. Ez dîsa fitilîm dîsa navê min hat. Navê ixtisasê min oka ew e. Mitfeeyê mileqe. Hero berê berî ve zota du roj Heleb gotin. Em gotin hocê nîzomê şofêr got êkê ez ser ji me bibirin. Lo min gotiye bi we dem ekê çi bixin. Min dî şeva got ca me Hecî şilonek intî mebsû min got mebsûtîn lê. Min got lawê yê hemî kon cokê min kela kin dom bekê. Em gotin hocê hebû yo xwedê soke vî çi çi hebû dabî. Min got Xwedê pêxember ji we razî be û Xwedê emrî we dirêj bike. Min got mana te ne ji we bo me pêl Heleb jî nedina. Yanê kê înan dikir cêşê ji kurmêja çê bibê wê bi quwet bibê noko hene hene mêjin hatin şixulandin. Eja me ji nîzomê re kir me çi fehm kir? Ha? Eja min ne ji vê quwetê bi saemê 24 saet li ber xew kin. Ewilê Rifat gundî me digot wextek bibe nîzamê Efrîn teslîm Ebolekê û di dîro herbê bibe Tirkê bibe. Yani torê xewil didon bilfel torê xwe gotin çi. Belê hûn em berê xwe bidine cem te jî. Em te jî nas bike. Novî te bi xêr. Novî me Emîne ye. Ez ji gundî Xelîl im. Ehla û sehlan. Û min li Erebo mêr kirî. Ê wela de doxa digûno me ro rast e. Rahtbûn pir bû. Dêk bovkê me mesela em diçûn çûlê, dêk bovkê me me ro raht dibûn. Diçûn Pembiyo, em gi çûçik bûn. Li diçûn Bêrûtê, diçûn Libnonê, em çûçik bûn mesela. Em gi piştî gihîştin bi şûndo. Me bovkê xwe ro dêko xwe lo yanê hore dikir. Pehlê me diçinî, em diçûn zêtûno. Weke em li hundir, li hundirî xwe me korî xwe dikir, pez hebû, dewir hebû, qotir hebûn. Birokî me heta çîçkê deh, şeş heft salî bû, heta deh salî bû cût dojût. Ele muhim cût bû. Zêtûn dojûtin, milk kiltîno dîdino, erdit bûş hebûn, diç ew kirin, diçandin. Me paşê em diçûn me diçinîn, me bê dibir qotir dibirin şixre lê didon. Şixra tînon ser bêdero, me bêder hildidon, tekro car car hebûn, car car tê girê didon qotir lîşte pê dikuton. Yanê zehmeti pir bû. Heta qiçik çîçkê gîştin bovkê min, dêko min. Hûn çend xwişk û bira di mal de? Em çor xwîçk in û em du birok in. Bes ew zûr gil ser xwîçko bû. Birok çûçik bûn. Ê çûçik bûn. Ez o tev mezin bûm. Dûkê min heye çor xok. Me yanê zehm pir dî heta çîçkê wê qiçkino gîştin me. Em bi bovkî xwe re bi dêkê xwe re li kor dibîn me kor dikir. Em helok dibîn. Em ê sibê biçûn çûlê şîvo boton. Şîva em dihotin. Ne non, of tune. Hîn dêl hebûn. Hîn me hê dêl li qotiro kiro. Hîn em ê derî gund derketino derî gund. Me ovil dikişon ji bîrê û me dikir wê dêlino. Em ê botono yosîno bî. De biftir. Non tune, hevîr bistiro. Şîv tune, çirê qozyox bî. Çirê qozyoxê têke, çirê çipok bike, hêvîr bistirê, nêm bike. Sibe vedot bihesibîn. Heta me wey korogi dikir, sibe vewa dixû cewazan dido jî me doşti dikir ev di me devê xwe diftilon çûlê. Yanê zehmeti me heta dibê bes dî. Heta qiçkê qiçik çîçkê mezin bîn bîn bi ber me hat. Dêho dêho bovkê min rehmetî mil kirî dêho dêho çîçkê em hatin seref. Îşê me hat ser. Oş çîçkê zistar bin paşê jî deşta ê mêr kir mêr kir ê zewicî zewicî. Te çû bavû nas kir? Wele bavû min nas kir. Bavkî min û bavkî wî va xweletî ev in. Bavkî wî bavkî wî pir dihat yanê mentîqê. Tim dihat yanê qîzik xwe jî dabî mentîqê dûr elemim erendê wirna dihat diçû dihat xweletî ev in. Bavkî min û bavkî gêndi xweletî ev in. Bi nasbîn. Ê rabî hat axwestim. Ez hîn ez li derve hewşa hewş mezin e min hewş poş dikir. Min hewş poş dikir. Ev wê doxê dew niha ez nebî bîm 20. Yani ev piştî çûm gîştim cem wî ev bîm 20. Min hewş poş dikir yani wê doxê fey pir bî. Me ona nikenî li pîşê bovko dêko denkiro û ya mîvonekî me boto em li cem kêlekê rûniştano û ew tişto tune bî. No meşê dankirin ne ew me bî. Digot dankirin ne ew e. Mêrik rû dirişt cimatê mêro gu hebo gu jin tev ev bono digot no meşê jin eyb e. Digot hisê xwe mekin. Feyn fey nakin digot derê mêr e wîn den dikin. Pitik me hebî rehmetiye toma digot. Paşê bavikê hat axwastim got xelas got lawî min diye sakê min jî diye. Dêka min got na. Dêka min got xaletî tu şaş e. Got mila qîzik lawik û qîzikê ev di bibînin. Got tê lêwik wînê. Got mila lawik were got ev di bibînin. Wê daxê îşyayê bibe ya nebe. Ro ro û rêko wan. Û hat û meşî. Û işte weke gotî em teva bibîn. Û hatim cem wî merî jî dîsa zehmet e, dîsa tinebîn e. Dîsa pêşkê ehelakim. Çûlê qiçik hûrikin e. Çend zarokê te hene? Sê lawik û çar qîzo. Xwedê ji te re bêle. Dîsa zehmetê ye. Dewar. Qiçiko bigîn mezin bike bovik tine li potûzoyê li derosoyê li deroyê tim tine. Vê qiçkino dê re tike çû çû mezin bike tike çû çû bigînê. Dê herû herû pehlê herû şixrane herû zeytûnine herû îşte çûlê korê çûlê dê ho dê ho dê ho qiçikê min mezin bûn heta qiçik mezin bûn. Poro mişkila çêbîn. Çîçkê em kê vehesyono. Eydê wel niha piştî tu ji gundî Ereb hatî gundî Xelîl ferq te mabênê Eyda yan jî em bên Eyşe te wir de dî lê na wek hev bîn. Wek hev bîn. Na rind bî. Eyd dige diçûn cem hev de dihatin rûyê eydê mero zanî eyd e. Mezin çûçik diçûn cem mezin û çûçik mezin dihatin cem mesela ed bi umer yanê elemihim tu ew tefrîqe tune bî. Nefs der tune bû. Got diçûn cem hev dihatin bi va bi hev re kar dikirin. Ku yanê zeytûnê hene bimana diçûn hor hev di. Gi pehlîk bo diçûn hor hev di. Yanê pir bi hev re lev miqayt bûn. Pir lev miqayt bûn. Pir rind bû. Çûndin hatin li cem hev pir bû. Fe îsanate pir bû. Fey hebû, îsên fey dikin mesela mezenekî rûnişta digo eyb e şûri topsiz mekin milo şûri şûr ji devî we derkevin milo şûri we nîzamî bin yanê gi merî mezin yanê oqil didan me yanê rind bû. Anî zare di gundî Xelîl de hene? Wele hebû. Hebû bes ez nizanim ez negihîştimê. Eho de hebû ziyaret hebû. Hebû bes ez negihîştimê wê ziyaretê. Ez nizanim. Te munetê xwe tu jî te destî xwe. Munetê xwe me bi destî xwe wele me mostî kemondî çê dikir, me penêr çê dikir, di bizin sê bizin me hebîn. Ji te re bibê me çê dikir û munetê xwe me zêtûn dihotin, me zêtûnê xwe dişkondin, me etûn ro dikirin. Zê ji dorikê me dîdino ser tepsiyê sê çor saet li ser tepsiyê dihotin xiyon, gijî ji dorik zêtûnê bû. Mesela etûn hebûn, zêtûnê hişîn Şikondî hebîn. Ji te re bim ê mikeles hebîn. Zêt hebî. Gulê gij dorikê. Gij dorikê sekiz, çar nû, pênc nû gij dorikê çêdibîn. Wê dorino jî rû li pîşo me herimandin. Em kirin vê holî, em hatin li vi derê sehroz hêştin. Û em dîsa jî dixwazin heta ji me ew tê xwestin em dixwazin em biftilin ser cûorê xwe, malê xwe. Em vê dixwazin. Belê wanê saeta we xweş. Û zehmetê em di vir de dibînin yanê kes nabînê. Mazû tune, îşta re bibê xoz tune, lê her tiştik tune. Belê wanê saeta we xweş. Wela elezîm em pak re zehmet, zehmet. Zehmetê di bin çadira de. Belê yanê. Bin çadira. Saeta we jî xweş. Sazê mijarê me jî hên berdewam hêm dawî nebîye. Belê bavo em mijarê xwe berdewam bikin. Niha di destpêkirina şoreşê Rojava de. Yanî wê demê te dî hêdî hêdî wek meclis, wek komîn xwe ava dikirin, ji nû ve rêxist xwe dihatin yanî xwe rêxistin dikirin, milet tanîn ser hev. Tu wek welatiyekî Efrînê wê demê te çi kar û xebat kir? Di wir de em ketin hêzê cawêrî û di dî re komîn çêkirin. Heval li nav gunda digerîn yanî perwerde çêdikirin. Û ji wê şîn de şoreş belav bî. Erê. Û paşê hin bi hin avê. Yanê ketin avê. Ber mesela wekî Cezîrê, wekî Reqê diçin wira. Yanê elmem mecal pere bî. Ji wê şîn de îşte heb ezme hat û. Niha di wê demê de miletî gund ti carî muaredî vê rêxistinê derdiket yan jî dernediketin parastinê xwe? Niha hin hine hene dernediketin û hine jî hezwî tê de pir bî. Hine diçîn îdekê bi hev re nadikirin. Me digot lezzetî hevde me re. Yanê wekî kîno. Min got wextik bibe hewbeşero ê bibtile qeyne cinawira wo hew hedefa pîşe hebîn û ge îlek mesele çê dibî nîzamê te dexil dikir. Mesela orek bo ge çi bo cokê mextêr li gundî me êkê îbtidayê êr dadin mextêr man kir û kes êgir bê mexin manê hikûmet ê milet gune dibin. Milet ji gund derket û çû derkeve serî çê û agir da. Badînê ordu didan gî biyozê çê dikirin. Û deşta. Wê demê nîzamê tu carî wextê şevê gir heke we vê dixist te xort dihatin girtin lê no bi ve hesayî bû. No lê me tek kulfet hebî elesas derê mewzû tê tînê ê di wir de jî nîzamê girt. Mana te êxbar li cih. Girtin teqrîben du sal e tê de ma. Xolatî me no kazolek ra mir. Ji nîzamê bilfel dî. Tim dê ku bov kêdan dikir digot yarim tu bi tenê gotî cokê ketî me ji me. Dêk bovin wefat bîn nedî. Naka île ehdas li ser çavuşê. Haw digîno hewile rifat do. Heta naka kor berdewam dibe. Niha li gund wextê dihate wextê alîkariyê ji em bin ji hevalê di me re çi ji wextê mûsimê hege hûn ser mire tu carî hûn diftirîn we digirt. Em diskinîn amûlkî me hebî digo ez ê xwe ereb me ey xwe post nadim. Hina digo em kê li ser li mê kin. Ê min got eceb rast e bere û nadin. Me kom dikir suxilmê hevora ra dikir û Ê milet gî dida lê na. Milet nîvê dida nîvê nîvê nedida. Ê mesela dost yani em serbest diçin. Ê dide jî em ê neqlike biçino. Neqlê didî em ê dîsa biçino heley xwe tune bî. Yanî heba hesabî Demîrê Hîsen. Belê bavo niha di vê rêxistinê de te dî di wextê niha piştî di mijara me yekemî de me behsê kirê ino jin di zemanekî de pir eziyat pir tab dî. Yanî jinê mesela eybe vê gotinê bike, eybe hane bike, eybe kar bike. Lê di vê fikrê de jinê xwe îsbat kir. Yanî çi ji lê eskerî dibe, çi ji lê lej siyasî dibe. Yanî li kê saziya lê kêlekê hevalî mêr sekinî û xwe îsbat kir. Di vê yekê re di ser jinê dibe çi? Ser jinê berê di dînî guno bopkê min re digo navê qîza li mektebê. Qîz kok nedişondin. Sedem çi bî? Digo eyb e qîza li mektebê. Mobînê qîz û şebab û ferq tune. Ne? Erê. Îşte însane berê ji we bê. Ê niha eger jin derdikeve kar û xebat dike eceb vevin gor nêrînê te çi ye tu ser vê yekê dibê çi? Na hiqûq li me re derketî ne. Ê hiqûq li me re derxistî boqil bê. Gotî bi hev re bieyşin. Ne bi hev digirin. Tu derkê xero dikê tu derkê çê dikê. Cîlîno ku dizewicî me ja di fehm nekirî. Ya bi em ê tirkî dixin yak bi olmankî. Mana te çi tê pêşeyê hew nefso tê. Hew nefso tê heta diginî wê merhelê. No jinik xwe berdon û poşê tek re diftilî ne. No mana te ne sirriyo wê me û ne o mêrmo. We bî nikin bi hev re bihişin. Yine kî li derno di tenezal kê mana te hewî korê. Rast. Lê. Niha piştî ev şoreş rabû te dît ferq mabênê jiyana ku di wexta rejîmê de û di wexta şoreşê de heye? No televîzyon nederketin. Xoco got gundê me ji ber Qomişlê de şabo bikatin bena wê çoxê ne diçin mola lê ser dikirin. Katin bin piyê xoce xoce efendim şaman xor lêsin. Kan teperin xwe dike. Çû lê sêr ki bi roda em deblê hot. Xitbe do telefîn berî te xitbê bide bîvorî telefîn bovkê kir. Ge xitbe xwe xelos kir me dî bovkê telefîn dest xwe ke ewê megerfon. Gune qusirê ofen û solek me heye. Gûşê loyî min li vir nema. Ji gundê me bor kir çû gundê Hesê dîsa hatine. Şeva bi wekî vî pî piyem dewrê ro kir got bira na gundê Erebê. Got ey tiştik çêbî li cam xoca û nêwan me bin. Haw îsana dor da ma. Çokê Molê Şehîd Rifat em ê lê sêr dikin û îxbarot. Bes me yek dîno bi berxê xwe. Em her yek bi derkê de rabîn. Li gundê Hesê em çûne ewê em ken Eydê Newroz cem gundiyê ewê. Em em li molikê taqrîben sed mere em sekin wê nîvşevê mobinê dew yeko dew diyo îxbarot dîsa. Em her yek bi nav zeytîna de rabîn. Yanî wê çoxê êxbar hebî. Û te gul xwe dina edimê min digo bes mila mere dijminî xwe nas ke û mila bêle. Wextek bibe êkê gerak me re bibe. Û me nas nedikir. Tabetê gundî me we bî. Êl te êxbar kiro û te nizanî mesela çi ye. Yok ez li helem ew ê sîxulan Min dî şop danê em dewlê watan. Û pênc sal tê de min kes nizanî ev çi tunî be. Dilê we ro kes bî. Ê guwara em dewlê ban te dike. Ez çûm go bina ki raya heşar. Min got kezeb. Min got me ixbar kirin. Go ixbarê te ji Heleb de witî. Tema şebî gundî me li Heleb bî. Erê. Elmuhim bî ro din înî ket ber. Ê ecem dişxilîm got tê here westekê xwe bikirê. Got nexwendine te yê lewke heye. Bî ro din min be dikîncî ro min got dêko min li Heleb nexweş ekê herim. Ez çûm êkinde ez çûm. Min got ku lawok tena bê ez hela bi kok natêm. Wela hîna ku nîv saetek ma min dî lawok hat. Wê ro em hatin yekî gundî me em dewlê ro siqa. Hatim wela dûr çûm camiyê. Lawokî xwelî min jî hebî ez silav çûm camiyê. Got na lawokî li cam te. Got qa na bitirsine got ez ê te bişim camiyekî. Got mesela wî ta pêş de ane. Ez çûm camiyê mêrek bi şorekê ro em çûn Efrîn û şonse we çûne dewriyê. Got minek raya heşar min got kezim. Min got li me îxbar kirin. Got îxbarê te ji Heleb hat. Û min çiq û do ser hev de minikê ew bikira tê derxistin. Wextê niha te ji me re behsê kir te got tu çiye eskeriyê nîzamê ne? Eskerê wan çû bî. Eskerê wan çû bî. Eskerê wana getibe axiriya 25 ro xwe beş ser diwetin. Serî tekê were ber zifrê û cehş û nizam çi min digot milo serî me here ber zifrê û lingî me re nekeve Meftînê li pişê Olemê. Yanê gel bê hedefê ne û gul wê meseleyê ne. Noko ez gul xwe dirim îcozê evlo kenî min tê ne. Ê nîzomê me henî bike em diman heta me diha rûtînan. Ê evano mesela em ê dev dor û dev sor dimînin û tên. Yanê farq farq pir e. Cokê Libnanê heft mah ez newetim. Ev hevalê xwe rotim ekê ji vir herim vê neqlê. Em ketin Libnanê hevalê min dihat ev tenê tê de min. Min dî şofêrî got tu li ku dayî? Wele min got tê qasê avkê min aqil kok xera kir. Hozê tolî orta em tê nîzike li ewê bikin behrê. Hacizkî nîzamê li min got tê min li vir tîne. Em dihatin têrê yekî kir min jî ser haciz. Got kuro tu ji ku derê min got ez ji Efrînê me. Wê rê min beriya xew kir min reqibî re ew cama û derê min got tê telefînê qitêkê gaz negînimê êkê be axirî. Min telefînê kir got zora te neyê. Da min sibe de îşma çêbî min dî miqedem bon ew ê kir reqîb kir got tê bê unsûrî herê min qitêkê hindekînê. Yanê bil mana xwendinê me re tune bê bil qelça tune. Lê çokê Libnanê sê roj ser şeva me xew neke. Her esas îstimxar e. Ne me ke jî bû dîna û ne tişt e. Soxilmê peşê. Nextê me di hewê de bû, di hemdûn de bû. Bavo niha tu dibê te nexwendiye. Niha di vê şoreşê de wek zimanê dayîkê hate derketin û dane pêş. Yanî naka jî em dibînin him mehed him cemaet bi zimanê dayîkê vebûne ji zaroka re û cîlî me re. Tu carî te mereq dikir tu bixwînî yan jî tu zarokê xwe bielimînî? Wellahî min mereq dikir. Em li ziyaretê min ahotim min kir bê mektebê heftokê ber xwe nedam. Dil jê ew bî. Lê no î Heleb heta wî nê hê bir î ez ê hatim pê daran hadî xwe qeçek di serefin bê rotê. Cokê me ê mezin şo cokê bi xwe çû. Sozê gendik û xano ginca me û heron. Min got doka bi şixul. Welê dika şixul bedenê xwe nedikişt. Tetirîst. Heta wî nihê wî berê ê mezinê heftê berê qîsko ji ê çor û pêncê bû ha bû. Wan temam nekir lê ema tu ji wan re pîşî wan bîyê bend. Na ha wan temam nekir. Ême min dixwest Temam bikin. Yek bi ser kevê û bekelor rokê. Yanê min got eqet şî meslehetek xwe vekin Kaşê xwe re pê nekenê, hesab şoş nebe. Lê ha Îmam Hesen gina jinkê bê kulfet heta wî neyexwendî. Yanê jinik rodikê. Belê bavo. Saeta te jî xweş. Zaten mijarê me jî hên berdewam e. Ehlen we sehlen. Selam saet. Belê wanê em berê xwe bidine cem te jî. Niha weke ku em dizanin di bîstî çêle 2018 an de yanî êrişekî herî hovane hate li ser Efrînê. Yanî bi berxwedaniyekî bê hempa yanî û her wiha jî êrişekî ne di xeyal ne di balê me de bû. Wê demê tu li ku derê bî we çû xwe parast? Wala em li gund bîn. Em li gund bîn û to zeytîno bî. Û to zeytîno bî da teyareyê dişuxulin ê ê dovên de li derdûrî me dikal li gundo dikal yanî hus hebî. Hus hebî û me zeytûn jî diçinîn û em sibê saet heft pênca çora em ê biçûno zeytûno şîva em dihotin bes dişuxulî der dişuxulî. Kêlek me dixistin li gundo dixistin yanî hus dihot hus pir bî. Me zeytûnê xwe çinîn, me zeytûnê xwe ro kirin, me zeyta xwe gi kum seref kir, me kirin dir. Wekî gotî me mozûto xwe dîno, me mûno xwe gi dîno, orta em kê bixwin. Tişt nema û derb li ser me şixulandin. Em xwe donê çi çi sûcî bîn. Gi kirin yek. Sîfîl û zengîn û ê hizbî û ê ne hizbî û ê îş kirine î îş nekirine gi tûp seref kirin û em di vir vo derxistin. Ha? Yanê mo mo vê sîfîlîno çi kiribî? Mo mo ê di çi kiribîn? Ha? Gîl korê xwe bîn, li îşê xwe bîn, li molêd xwe bîn, wele yekî îşik nedikir. Û we wê wê tûp û tifingino ser me donîn û em bi zûrê destê zûrê we em ji gundê me derxistin, me qopiyê xwe wê çi qêştin û em hotin. Eva tûn e, eva herf e. Cara mero kilîtê xwe şûn xwe eştî qopî xwe vekirî eştî hotî. Heta noko girî me tê kilîtê min ê bi min rone di çên te dane. Girî me tê. Me mala xwe kom êl dîno bî ga siro em kê bixwin. Silo em kê siro hot xwarinê em kê rûnin vehesin bixwin. Tûp û tifing li ser me şixulandin em di şebo ro em nizan em em hotin em nizan em kê wan ku derê. Em nizanim em kê wan ku derê. Û girî bi şê bi girî û gil gi pîr gi qiçik di hemêzê de boran lê dike mokîna tune heta me xwe gond virna em virna jî derikê nizanin wekî kûro em bi virna ketin sehra bî erd bî teht bî heta ji me re vedan çêkirin dîsa mala xwedê û vobê mala wan û vobê dîsa em bi ci kirin wekê gotî Dîsa ji ewê me derket. Heta çend roj tu li Efrînê de mayî gunda? Gunda ez çi du moh nîzîkil du moh kir. Tim me got em dernakevin. Em xew çû em ke ji gundê xwe derkevin. Çû em ke ji molê xwe derkevin. Em xew dernakevin. Em ke li mola xwe emirin. Min min em mola xwe gundê xwe bimirin. Ew paşê me seh kir nemeşî. Derfet nemo. Gi derket. Du moh. Tim em di şiketa do bîn, di xoniya do bîn, xoniyê dîrek do bîn, çend ti di me bi me re bîn. Me digot xeyo em dernakevin. Kok em dernakevin. Em ke li malê xwe bin. Axirê got na me jî me seh kir nebî. Gi derke em gi em gi temşît em gi derxistin. Ê heva tu ne heva herf e. Ciro no bîye. Û me em xwe dane çi sûcî ne. Me çi kiribî. Em li mala xwe bîn, em diçûn zeytûnê xwe, êvarê sibê diçûn êvarê dihatin. Û ne tenê û giştik, milet teboyî giştik. Kê çi kiribî? Yanê vê kirmancina çi kirî? Yanê çi kirî kirmanca çi kirî eceb? Yanê xîrana heqa heqa hendo dikin, batil dikin. Yanê xwedî hûn jî dane em jî dane. Ge zimanî we heye zimanî me jî heye. Yanê heqî we heye heqî me jî heye. Xîrînana dikin. Hûn kirmanco tim dimê mila kirmanc tenayî bibin. Ê tenayî nabin. Tenayî nabin kirmanc. Tim hene. Coro bi dor bi dor bi dor bi dor tim ecer dibê. Ta bi dor çond ta ganim çond ganim ça dike. Ta xalos ta bi dor e. Bes hûn xêro no dikin. Bes. Tu ji gund derkete berê xwe da Efrîn? Min berê xwe da Efrîn ez ji gund derketim berê xwe da Efrîn. Ez pênc roj Efrîn de mam min seh kir nebî tû bû tiving bi ser me dihatin. Ez hatim gihîştim ziyaretê. Heft mah ez di ziyaretê de mam tev xokê xwe. Pênci mere di wê malê de ro pênci mere. Û kolikî xwe hebî xwe xwîçka me weke gotî û tu tu kes nema gul dûr mala wê hêwirî. Û gi hewandin, gî îstîqbal kirin û weke gotiye pênci merik gi di malekê de û ne rûy xwe xerino ne tiştek û miletê Kirmanc gi îstîqbal kir. Welal ezîm heft moya tê de bûm. Tim me got em berê xwe biftirînin Efrînê. Tim çavê me li Efrînê ye û me seh kir nebû. Oxirê em hatin ketin bin çadira û bin çadira jî zehmet pir e, moz û tune. Îşta cara qut dibin. Yanê zehmet e pir e, rutûbê pir e. Yanê berê berê em li gundê xwe bîn rast perê me tune bî. Rast perê me tune bî. Bes ê em li vir rast perê me hene, pere çû tên we derin. Em rast em li gund bî em çiqas dişixulîn. Pere erê em dişixulîn xew pere tune bîn, pir tune bîn perê pir me bi milyona me carê nedibîn eyê xwe li xwe dinin. El xwe dinin. 500 bî, tim hezar bî, tim ono bî, tim em li şixul şixulê xelkê bî. Noka jî pere hene milet tişt boye, tişt boye tişt nêkirin, kok nêkirin. Niha li vê derê te ferq daye ena mabênê îşetî vir û gund ne? Mabênê îşetî em li gund îşetî gund boşqe ye vir boşqe ye. Li vir bin çodiro ye. Li gund hewş bîn, xone bîn, ûde bîn, bêtîn bîn. Em li corê xwe bîn, em li mala xwe bîn, em li hewşa xwe bîn, cîranê me bîn. Ev jî rast e gi cîranê me ne, gi mentîqa Efrînê we li gir rind in xêr e. Li ser serî me ne, gi ji dêk bavê me çêtir in. Dêk bavkê me serê xwe dîno. Dîsa îşik bibe em xwe digînin ev dijî. Welal ezîm gi olî korik bê, çî bê yanê me yê Xwedê neke mirin mirin mirinik bê, gi nexweşîk bê, gi serêşîk bê, gi yek elemem em xwe digînin ev di. Ino em kirmanc in, em ji hev noqetin. Em hizbo dero nokin zikî xwe, em nobêne hevo noy hevo noy gi wekî hev in. Em gi yek in, kirmanc gi yek in. Ez tefrîqê nokim yê yekî, gi em gi wekî hev in. Cîranê te bi derê bi hev in. Cîranê me gi rind in, gi rehet in, welal ezîm em bi hesretê hev in. Pir rind in. Em neke nerind bikin. Wela ge em sibê ro dibin çavê me li cîron û dikeve. Cîron ke rind in. Niha hûn li gund hûn wek xwişk û bira Em li gund jî we bîn. Hûn ki derdorê hev bûn. Em gil derdorê hev bîn. Li vir jî we. Li vir jî îşte dîsa xwişk dîsa hene. Dîsa mesela oylê me ro jî heye. Ê mesela kir Efrîn ge kirmanc e. Gê gê me ne. Dîsa yanî wek xwişkan e. Em bi hev re. Dîsa rind in. Em rind in xêr. Em dan cem hev jî îşta mirine Xwedê nake dawetik bê em li hev miqoytine şîvo em didin hev de ew didin me tiştik cem me tune bê ew didê me ez didimê yanê em rind in. Bes îşta ne merin ne li corê xwe bî hewa tiştikî çetin çetin. Mero biftilê mola xwe ehsen e. Rast e em ew ê dikişînin. Yanê çetin çetin bîne wekî tu dixwazî çi zivistanê, ritûbê, boranê û hovînê jî kelî ye. Germ e. Gi ew bi me re çêbî. Wela ezîm germ e û vînê jî zêde germ. Niha li ku derê li mantiqê mûsimê we hebe we debarê xwe dikin. Li ku derê hûn çi dikin? Debarê me em kel çi bikin em dan pelî. Em dan belê. Da îşte awê didin me wê maûndarê. Dayê ha wê çi em çi bikin. Dabor çatin e çatin, çatin e. Em keşkûyîn in. Na dibê me dibê em li gund bîn. Zêta mûsima me dihat. Di eleme mûsimê saet pêncî dor bî. Me zêta xwe nedifrût me dida yolîkî. Hecarê em sîfîl dibîn me dida diket Efrîn me difrût me pê Tiştê xwe mûnê xwe dît. Çi kêm bî mesela dindir do. Me dîtin wekî noko mostî kemondiyê penêr e. Tişte digerek çil û mil û da ew ji gund do, ji mol dot mesela îhayê rezî xwe ye, îhayê ele muhim. Me deboro xwe dikir. Ê da noko yor me em kê ber çend, em dan pelê. Pênc sol, şeş sol nedarim. El viro ez û vê qîzê vo lê ku em diçûn pelê. Kol jî min dibir. Ê kol noko dext vê roy. Mehda vê roy û ê min oko kobê min dêşin, mehda bi min ro, ez jî nikênim. O hisol enikê merim. Hisol noko o dinê olem gida rê enikê merim. Çavê min oko pîşê di bûye êlek, dûmon. Em nikêner. E îşte lawkekî me yayê dişixulê tînê ji me re em ê dixwin. Lawkekî min ji Tirkiyê îşte hefetrokê. Ma Tirkiyê jî tam tê nemo. Perê Tirkiyê bîne zibil. Her di sê moj min re sedî du sidî dişîne îşte em pê debara xwe dikin. Debar ji kotî li vir o? Tu minetê xwe wek berê digirî lê ama kêmasî dikin. No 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 heta naka hîn me penêr nexwarî. Em nizan çû ye. Biha ye. Kîlo bi sed hezarî ye. Deh sed hezarî heke kîlo besê min dike em çar tene merine. Eda îşte em ê derbas dikin. Rûkê germiyê dikin, rûkê êxniyê dikin, rûkê îşte yek rû em yek kîlo xudreyî xwe tînin. Wan hîn mûnê min negirtî. Ên ez jî dibêm îşte yarim wê lokî min Tirkiyê du sê qurşo min jim şîne çî mostî xwe çêkim. Wela em nizan mostî kemandî hîn çûye. Ma barê digirt bi qetremîz û 5-6 qetremîz ma dikirin pê ev de panêr wan û etûn hebîn nû kam digihîştin ev de zêtûn heta noko hebîn û noko hisol pê de min 4 kîlo 5 kîlo zêtûnê kirîne min xorine etûn tune. Min kirîne ew jî kîlo bi çi? Kîlo bi çi bî zêtûn? Zêtûn panc çi kîlok e? 25 hezarî bî, bi si bî, si hezarî bî kîlok. Kîlok zêtûn di sanik e. Her û em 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 sifrê em dîdin em fey dikin berve. Di sahnine sê sahnine. Wala. Da dîsa em dibên xew dîsa em rozînin bes em biftilin welatê xwe, em biftilin Efrînê xwe û dîsa Xwedê û Pêxember ji giya rozî bê. Heçî êl misilman di dinê de ji giya rozî bê. Kijana xêlê Xwedê wê bike, Xizir eleyhî selam hevalê î doxre bê. Xizir eleyhî selam hevalê bê. Ha. Xwedê doxre bike li pîşa me. Xwedê doxre bike, Xwedê weke gotî ew kî xêrli ji me re bişîne. Xwedê weke gotî yekî yekî xêrli ji me re bişîne. Xwedê cefayê me li orê nede û me li rê me li malê xwe biftilîne. Me li malê xwe biftilîne. Ev ne heyat e. Ev ne tûne em derxistin bi destê zûrê. Anî te bîrê malê xwe kirî? Lê min çû bîrê nekirî. Ya zarim ez ê bi xwe zarim. Ez dixwazim hir wiha derkevim. Çima ez naxwazim ez em mala xwe. Yanî eger tu bibîsî Efrîn rêzgar biye Ez ê herim. te here ku derê berî Ez ê heme mala xwe, gundê xwe, pêla xwe xwim. Mala xwe. Kilîtê min hîn bi min re ne. Gurze kilît e. Ez ê herim mala xwe. El Efrînê tu çi tu vir çi didin min vira? Ha? Tu sehra ye. Ez dûr xwe dinirim sehra ye. Dûr me me dinirî gi dor ber. Em hatin dorek di virno de tune û dor ber me yê çandine. Beî me çandî me, gûz çandî me, mişmiş çandî me. Tu çi dixwazê me çandî. Çavê me lê dikeve em qenê min tişkî çavê me bîşex bibe. Em di hişînê de mezin bînin. Em ku de darin em dûr xwe vedidin. Em tişta diçînin. Em fera dikin. Dor bera em diçînin, bolê xwe em fera dikin, em tişta dûr xwe fera dikin, em bolê xwe fera dikin, çavê me lê çavê min ku bînaş hişînê bê. Tim li behso binin. Tim li kevro binin. Em coka elimîne hişînê. Me dinirî, em li hewşê diskîn me dinirî gi dorê zêtûnê ne. Gi êmişxona ye. Gi dor û ber e. Me pêl oxê dine oxê sûr lingî te diketê ne nexweşin me ro çêdibîne tiştik em li ser dimeşîn. Noko çiqo nexweşin me ro çêdibî. Em dibîn hebokê tune em dibîn tune hebo didin me hebe jî 24 saet û tirinde û wê de jî xiro dibê tu. Tu derman îstîfa li me bike tune. Ortona ku ji min teslîl ew çolmîş î tebîî kirî. Zûrotê îşta çîçek mîçekê çûn mûlê etînim hişk dikim dikelînim ekê vexim. Ji mêde re, ji kobo re. Hebe fêde nakîn hebe me bi şûn do didin. Hebe me bi şûn do didin. Ez çûm toxtor berî vê guxoltî xosî te hebe xorine got tu werimî. Got tu tev de werimî. Min çe kirin. Heba ki çe kirin. Dermonîkî ufloz nodin me ro. Rahat bilmiyorum bas. Hani Xwedê sebrekê bi te de. Xwedê bi we de jî, Xwedê demeke nêz dem vegere. Xwedê rêka me dûr bike. Xwedê kes kezeba kes neşewitîne. O ummeta Muhammed giş diko. Bes Xwedê rêka me dûr bike. Rabbê alemê. Belê. Rabbê alemê roja sêşemê em ban dikim. Saeta we jî xweş. Wa te jî xweş. Û înşallah demek nêz dem vegere. İnşallah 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 em demek nêzîk ve em ê bi xwest bimeşin. İnşallah. Efrînî wek tenê zeytûnê ne. Bi tenê tehl in lê bi hev şîrîn in. Weke ku em dibînin di her kampagê de ku gelê Efrînî li hevdu kom dibin, jiyana xwe, kêf û şahiya xwe bi hevdu re derbas dikin. Ji ber ew taybetmendiyek ji taybetmendiyên Efrîniyan e. Bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bimîne nav xêr û xweşiyê de.